Ji bo milyona xelkê Amerîka bîranîna Doktor Martin Luther King û peyamên wî yên aştiyê û yeksaniyê niha jî zîndî ne û karîger in. Wezîrê Nêştecêbûn û Avakirina Xanûberan Ben Carson û şirovekara siyasî Dana Brazley li gel Greta Van Susteren rojnamevana Dengê Amerîka civiyan û anîn bîra xwe ka axiftinên Doktor Kingî çend karîger bîn li ser jiyana wan dema ew zarok bîn ku wekî Emrîkiyek Efrîqî rastî regezperestiyê dibûn. Ez çu caran ji bîr nakim dema ez li pola heştan bûm û xelat dabeş kirin bû baştirîn xwendkar ji bo karên akademî, ez tenê reşpêz bûm di nav wan de ku min xelat wergirt. Mamostayek rabû ser xwe û gote xwendkarên spîpêz çu caran nehêlin zarokekî reş bikevîte pêşiya we. Ew kulturek bû ku digotine Efrîqiyên Emrîkî divêt hûn tiştin taybet bikin. Ez çûme xwendingeha ku hemî reşpêz bûn heta têkelbûna reş û spiyan di sala 1970an de. Carson û xanima Dana dibêjin ku Doktor King rêberekî herê mezin û karîger bû. Rewşenbîriya wî rengvedana hizr û bîrên wî yên aştiyê bûn. Ewî gelek kitêbên împeratoriyat û rêberên cîhanî dixwendin. Wî rêk û stratejiyên baş ji kesan re kom dikir û dikire tiştekê jêhatî bû bi dest ve înana qenciyan bi rêka aştiyê. Baweriyên wî ji xewna mezin ya Emrîkiyan mezintir bû. Ew xewn bûn ku rojekê welatê me wê bigehe yeksaniyê. Ew bîr û bawer in ku rojekê em hemî wek hemwelatiyên Emrîkî wek hev bîn. Gelo helwesta doktorî wê çawa ba li dor siyasetên niha yên navxweyî û cîhanî? Ger ew sax ba, wê gotiba ku divê em şer ji bo nehêlana hejariyê, tund û tujiyê û zordariyê li civaka Emrîkî da bikin. Nek bes navbera Amerîka û welatin dî, lê bo Amerîka û hemû cîhanê. Ez bawer dikim ger ew niha zîndî ba, da gelekê bêumêd ba ku hêj siyasetên li ser binemayê nasnameyê hene. Ewî herdem digot min nevêt rojekê bibînim ku mirov ji ber rengê pîstê wan bêne dadgehkirin nek ji ber kesayetiya wan. Îro çi hatiye guhertin? Ev grûpe li hember grûpê dî ye. Carson dibêjit eger Doktor King îro sax ba, renge bi rêka peyamên ku di dirêjahiya jiyê xwe de dayne, da hevsengiyê li navbera hevgirtinê û pertewaziyê biket.